Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Em wekû Rêkxirawa Medical Aid Initiative Norway ke rêkxiraweka Nerwîciya nahikûmiya nêvdewletî ye. Evro em rabîn bi bexşîna beşek ji dermanê Avasîn ku dermanekî taybet e bi nexweşiya penceşêrê ku pêk hatiye ji 1560 viyalêt Avastîn bi kojmê milyonek û 240 hezar dolara. Girîngiya vî dermanî di vî demî de ew e ku me rêjaka zor a nexweşa heye, mihtacê vî dermanî ye û di heman dem de me arîşeya kêmiya vî dermanî heye. Em wekû rêxirawa Main ya Nerwîcî em di kertê tenduristî de kar dikin li Kurdistanê û bi taybetî li parêzgeha Duhokê. Plan me heye bo pênc salê dibihêt komeka proje heye ku girêdayî ne bi kertê tenduristî ve. Bo pênc salê dibihêt em dê berdewamîn êk ji wan a dabînkirina dermana ye. Ke me plan heye di sala 2022 de nêzîkî 20 milyon dolara dermana bigehîne Herêma Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Duhokê. Me projek dî ji te ke bêjine proje Hearing Aid an ku bêjin proje amêrê hevkariya bîstinê, amêrê yarîdederê bîstin ku me li sala borî dest pê kiriye. Dê ev salê ji berdewam bîn dê hemî şar û şarişkeyên Kurdistanê vegirîtin. Li vê re tenê min divêt spasiyeke taybet bo Rêveberê Giştî yê Saxlemiyê Parêzgeha Duhokê Berêz Doktor Efrasiyab Mûsayê bikem ku herdem harîkare digel me bo gihandina van bêjin wan teberuatane, van donationane bi şêweyekî tendurist bo cihên mebest.